Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna. Bi bernameyekê nû li pêşberî we me di vê bernameyê de jî ez ê ji we re çîrokekê bixwînim. Di heman demê de jî bu were ji we re helbestan parve bikim bi tevî kurtejiyana hem nivîskar û helbestkaran. Enîse Şîrîn ji rûpela heftê û sêyemîn ya çîrokên jinên wêjekar û di çîrokên jinên wêjekar de gelek çîrokên jinan heye tenê bi kurtejiyana wan çîrokên wan jî tê de cî digirin û piştî xwendina çîrokê jî ez ê heman demê de hinek helbestên Abdulhamîd Orbay bu were parve bikim ku Abdurrahîm Orbay jî cezayê müebbetê lê hatibû birîn lê bixansi zanim neşaşibim hatiye berdan. Em hêvî dikin ku hemû girtiyên azadiyê bigêje azadiya xwe. Niha zêberê bi were kurtejiyanê Enîse Şîrîn parve bikim û piştre jî çîroka wê ya bi naviyê Deriyê Şîn bixwînim. Enîse Şîrîn di bîst û yekê berfanbara 1972 de li Amedê ji dayîk bûye. Di 1992 de dibistana Amedehiyê kuta kiriye. Di sala 1993 de bi sedema endamtiya rêxistinê li Amedê hatiye girtin. Piştî 11 mehan hatiye berdan. Ji sala 2005 heta 2011 li Enstitûya Kurdî ya Amedê wek endama Lîjneya Rêveberiyê dest bi xebatê kiriye. Di xebata tîprêzî û tîpguhêziya aramî latînî ya ferhenga gî û mûkriyanî de cih girtiye. Di heman demê de edîtoriya kovara wêyê kiriye. Demekî li Kurdî derê mamostetiya zimanê kurmancî ya asta yekemîn kiriye. Sala 2014 de Komîsyona Ziman û Perwerdeyê ya KCD de cih girtiye. Kongreya Civaka Demokratîk. Di sala 2016 de wek hevserok li Akademiya Ahmedê Xanî ya Ziman û Perwerdeyê xebat meşandiye. Ji girtîgehê dest bi xebatên nivîsandinê kiriye. Heta niha di gelek kovar û rojnameyên Kurdî de nivîsên wê hatine weşandin. Wek berhem pirtûka xwezî min carek ew bidîta Kurte çîrok. Ji weşanxaneyê jê hatî weşandin. Niha jî ji bo kovara destarê kar dike endama Pena Kurd e. Belê guhdarên hêja min kurtejiyana Enîse Şîrîn bu were parve kir niha ji ez ê çîroka wê ya Deriyê Şîn ji were bixwînim. Gulê li ber deriyê Hesinî yê Şîn bi xemgînî rûniştibû. Destên wê yên zirav li ber rûyê wê di nav fikaran de li serê rê dinihêrê. Her ku siya kesekê bidîta di xwe hayîl dibû û piştre dîsa noq dibû. Sê roj û sê şevên wê bû ku bi heman rewşê sekinî bû. Ne li sermaya şevê û ne li germahiya rojê hayîl dibû. Car caran wekî di hêlekanê de be hêdî dihejiya. Car caran jî wekî ku qerimî be bêlibat, bêdeng û bêruh dibû. Di nav agirê dilê xwe de wekî ku di tenûreke vêxistî de be diqemitî. Di tenêtî, bêkesî, bêdengî û darîtiya şeva çaran de dilê wê dibihurî. Destê wê li ber rûyê wê lerizîn û bi ber de şingilîn. Carekê hewl da ku li dora xwe binihêre lê bêfeyde bû.
Êdî nikarî buldora xwe jî binihêre. Serê wê bi carekê de ket ber wê û piştre bi ser dev û rû ket nav kevirên li ber deriyê Hesinê. Deriyê Hesinî şîn wekî mirovekî bi tenê, bê stûn û bê dîwar li ser piyasekinî bû. Xaniyê li pişt ji zû ve hilweşiya bû. Şêniyên li hundirê xanî bi dîwarên xanî re bûbûn yek. Ax, toz, kevir û hestî tevlihev bûbûn. Destekî biçûk li ser gewdeyekî bêserî û bêling. Bedena jinekê tevlî zarokekî lawîn ku di hembêza wê de dibin quçê keviran de reşxeniqê bû. Xwîna sor li ser bedenên bêruh wekî qetraneke reş dixuya. Bi tenê deriyê Hesinî şîn û bi tenê gulê li ser piyama bûn. Gulê ya ku ji bo kulmek arvan firek av ji malê derketibû hîn negihiştibû derekê. Gurmîneke mezin guhên wê kerkiribûn. Bi lez bi paş ve vegeriya bû. Lê li paş xwe bi tenê deriyê Hesinî şîn dîtibû. Qudûmê wê şikestibû. Bê taqet û bê mecal li ber deriyê bêxanî çend caran ji xwe veçûbû. Guhên wê yên ku ji dengê teqînê êdî nedibihîstin ew di nav bêdengiyê de hiştibûn. Lê çi bi çavên wê hatibûn? Li paş derî ne tu kes û ne tu tişt didît. Çavên xwe yên şaşwaz û matmayî bi lez digirt û vedikirin. Lê na nedidît. Tu tişt nedidît. Ne dîwarên kevirî û ne ji xaniyê lêkirî. Ne sewta zarokan û ne dengê çivîkan dibihîst. Ne dengê hewara xwe û ne dengê deriyê şîn. Piştî qederekê dev ji hewarê jî berda. Lewra êdî nedidît û nedibihîst. Di ber deriyê Hesinî de çong dabû, ew deriyê ku tim mêvan de ezimand. Ji kesên bêderî re dibû xwedî û wan li paş xwe vedişart. Deriyê qedîm dîmenê bajarê qedîm cî û warê memûzîn. Roja pêncan bû. Destek li ser milê xwe hîs kir. Hêdî hêdî serê xwe bilind kir. Pêşî wekî ku siya ciwanekî bibîne, tenê reşahiya kesekî bi ber çavên wê ket. Hew dengek bihîst, dengekî nizm, digot: Gulê, gulê tu saxî gulê, gulê, xwişka min, tu saxî, ka çavê xwe baş veke, te min nas kir ez birayê te tajdînim. Gulê bê taqet û bêhêz bû. Ji nişka xwe ve xwe avêt hembêza birayê xwe û heta karibû qêriya. Bi qêrîna wê erd û ezman hejiya. Pelên guliyên daran li hev qewimîn. Çivîk bi hewa ketin. Ezman qelişî û tev bi xemgînî li gulê civiyan. Lê kes tunebû, mirov tunebûn ku bi qêrîna gulê re veciniqin û dengên xwe li dengê gulê zêde bikin. Tacidîn gulê di ber singa xwe de şidand û bi çavên tije hêsir ku gotin di gewriya wî de diman got: Şikir tu saxî, şikir tu saxî gulê, min digo qey ez bi tenê mame. Serê gulê ma çikir û giriya. Gulê jî pêre. Piştre li xwe zîvirî û li deriyê şîn xaniyê hilweşiyayê nihêrî û bi îskê îsk got: Belê bira, deriyê Hesinî jî saxe, lê ka yên li pişt derî, lê ka dîwar û stûnên derî. Belê guhdarên hêja, min hem kurtejiyan hem jî çîroka Enîse Şîrîn ya bi navê deriyê şîn bu ara par vekir. Ew jî ji Pirtûka çîrokên jinên wêjekar. Bi rastî jî ez dibêjim heger di jiyana me de çîrok tune ba, ew ê di jiyana me de kêmasiyek pir mezin heba ji ber ku
çîrok hem kelecanekê de dilê mirovan, hem asoyê fikr û ramanê te pêş dixe, hem xeyalê te pêş dixe. Dema ku xeyalê te pêş dike ve asoya fikr û ramanên te pêş dike ve wê demê mejiyê te jî zindî dimîne. Yani em dikarin bêjin çîrok mejiyê mirovan jî zindî dihêle. Guhertinê di jiyana mirova çê dike, bandorê li ser jiyana mirova dike, jiyana civakê dike û bandorê li ser ziman jî dike ji ber ku bi rastî jî tevî yani hemû cureyên wêjeyê ziman xwedî dike, ziman dewlemend dike. Dûrikê yani zimanê me dûrikê peyvên di zimanê me de cî digire dewlemend dike. Di heman demê de jî cana wexta tu çîrokên em bêjin nivîskarên Kurd ên li herêmên cudayên Kurdistanê dixwîne, her herêm carinan li gor xwe hinek gotinên wan heye, tu hînî gotinên wan dibe. Yani ji ber wî havî ev girîng e. Yani mesela bêjin dar dekirin li hinek ciya te dî dibêje ne şaş bim hiliqandin. Tu lê dinêre hîngelek peyvê dinê ku niha nayê bîra min li gor herêman em bêjin diguhere. Yani tu wexta çîroka dixwînî hemin demê de jî tu hînî em bêjin nek peyvên herêman ên cuda tu hînî wan peyvana dibe û ev jî tu çiqas zaten peyv hîn bibe mejiyê te qas zindî dibe, dixebite. Yani mejî jî bifikire wekî bêjin hestiyê canê însana, em bêjin bedena însana, pêdiviya mejî jî ji ew ê heye yani ji liv û tevgerekê heye û li gor min xwendin liv û tevgera herî bi bandor ya mejiyê me re ye. Yani wexta tu dixwîne yani wê spora xwe dike, mejî bi sayan bêjin xwendinê wê sporê dike û ev spor jî bandorê li ser hem mejiyê me re dike, bandorê li ser bedena me re dike, bandorê li ser pêşketina xeyalê me re dike, bandorê li ser em bêjin dîsa me gotibû li ser wêjeyê dike, wêjeyê xurt dike. Loma jî xwendina çîrokan divê ji jiyana însana kêm nebî. Yani tu bi saya çîroka gelek agahiya jî tu digire. Tu wexta çîrokek ya kîja welatî be tu dixwînî tu hînî dîrokayê welatî dibe, hînî erdnigariyayê welatî dibe, hînî em bêjin rastiya civakiya wî welatî dibe. Yani tu hînî gelek tiştê wî welatî dibe, wan mirovan dibe, hînî gelek tiştê em bêjin gelan dibe. Ji ber wî havî em dikarin bêjin yani çîrok di heman demê de jî rêvekirina li agahîgirtinê yani tu gelek agahiyan jî bi saya çîrokan digire dest û ev elbet ne tenê li ser mezinan, li ser zarokan jî gelekî giring. Yani wexta em li wêjeya zarokan dinêre, di wêjeya zarokan de çîrok jî xwedî ciyekî taybet e. Yani wexta te dî tu çîroka ji zaroka dixwîne ew baldariya wan jî hîn zêde dibe û bandorê li ser xeyalê wan dike, bandorê li ser tevgera waniya jiyanê dike, bandorê li ser em bêjin xewn û xeyalê wan dike, zimanê wan pêş dixîne. Dîsa me got dûrikên em bêjin peyvên wan pêş dixe û zarokên ku li çîrokan guhdar dik û zarokên ku qet li çîrokan guhdar nekirimin bi rastî jî yani ferqiyeke gelek mezin di navbera wan de heye. Wexta li Zarokistanê heyş sal berê di binbanê şaredariya bajarê mezin Amedê de li wir min mamostetî dikir li wir bi rastî jî hinek zarokên ku hîn dihatin û ew çanda em bêjin çîrokxwendinê li gel wan tune û zarokên ku em bêjin li gel me bû elimî bû
هم guhdarkirina çîrokan bi rastî ji ferqek mezin di nav li vû tevgerawan de bû. Yani tewxta çîrok ji zarokekî berê hiç li çîroka guhdar nekirî te dixwanda û zaroka yani ew ast û dema baldarbûna wî kêm bû. Mesela wa zarok guhdar nedikir, ji cê xwe rahat bû, diçûya lê wexta ku hînî em bêjin guhdarkirina çîroka dibû, heman demê de hînî guhdarkirina te jî dibe yani. Tu wexta yani li çîrokekî guhdarkir û sebr û dayaxa zaroka zêde dibe. Yani hînî wê çanda guhdarkirinê dibe û hînî em bêjin wê sebr û dayaxê dibe. Em bêjin ew baldariya zaroka hîn zêde dibe. Yani bandorê li ser binhişiya zaroka dike. Elbet gerek çîrokên li gor em bêjin zaroka bijne. Bêjin çîrokê pir zêde dirêj be, zarok jî aciz dibe. Ya ji çîrokên ku em bêjin ne li gor em bêjin yani asta wan be ew jî yani zirarê dide yani ji ber ku ew yani li gor çîrokên zaroka û ê mezinan ne wek hevdê çîrok li gor asta zaroka be. Yani wa asta zarokay pêşxistinê yani hîn bilindtir dike. Yani mesela çîrokan zaroka di zarok gelek hînî gelekî tiştî dibe. Tu lê dinêre hinek çîroka de nav çîrokê de em bêjin rêhevaltî zarok hîn dibe, zarok li wir hînî teşeya dibe, em bêjin sêgoşe û çargoşe û her wiha hînî renga dibe. Di heman demê de jî hînî têgehên kurdewarî dibe. Hînî em bêjin navê nivîskarên Kurd, helbestkarên Kurd dibe. Te dî di hinek çîrokan de ew te dî têgehên kurdewarî jî tê de ye bi zimanekî hêsan elbet. Ji ber wî hawî jî divê mirov xwendina çîroka jiyana xwe kêm neke. Xwendina yani xwendina çîrokan a ji bo zarokê xwe jî jiyana xwe kêm neke ji ber ku bi rastî jî pêdiviya zarokan gelekî bi guhdarkirina çîrokan jî heye. Belê guhdarên hêjan han jî ez ê hinek helbestên Abdulhamîd Orbay ji were bixwînim tevî kurtejiyana wî. Abdulhamîd Orbay di sala 1905 de li gundê heciya Kurda yê bi Bismila Amedê ve girêdayî ji dayîk bûye. Di sala 1992 de ji ber doza siyasî hatiye girtin û cezayê müebbetê lê hatiye birîn. Lê wekî destpêkê de ji min got ez ne şaşbim Abdulhamîd Orbay hatiye berdan. Berhemê wî jî çîçeka jiyana min helbest weşanxaneya Arîyenê ji bo bîranîna şehîdan û dayîka min Zerîfe gotiye. Bihara bihiştan. Ji şevê re dirût bû reskirasek. Bi êşê xemilî bû laş di xatirxwestina te de. Lorandina birqokên çavên te awiran dihêle ji beybûna dilê xwe. Di jiyana xeyalan de bar dikim stêrkan li ser taca serê te. Li evînê digerim bi sewta te, di hembêza rojê de dibim awaz. Li şevê digerim lewra şev tu yî di xewrevînan de rêya vegerê min winda kir. Bi çûyîna te re bêzar e mirin, di nav helbesta windabûyî de diêşim. Dilê min diêşe, bihara bihişta min diêşe, çilesir dinale. û wek heyva çardeşevî tu diêşî, di dilê min de stêrk dixurice li rêça vegerê. Di hembêza kenê te de xwe dikujim ku yek carina te bi bîr bînim. Ji bo aramiyê hewra mûsana şekirbarî bixware dibim ji lêvên te bila ji te re ve kenê te. Kêf û laqirdiyên şevên dirêj ên payîza pelweşandî jî bila ji te re bin
tenê awirên xwestek û evîna xwe bihêle delala min. Te dinivîse pênûsa min xunava li ser dêmên te carinan jî bi bîranînan lê dike û pêre jî xeyalan datîne balê ji taximê sîng û beran û macabin qulpên guharên te. Di kûrahiya şevên tarî de li min giran tê xatirxwestina te. Di bîbikên çavên min de ziwa dibin rondikên asîman li ser lêvan dibişire evîna te. Bêje evîndara min, ji te dûr û di tenêbûna xwe de, di nava xem û xeyalan de me. Çawa ku mirin xwe berdide nava jiyanê, bi wî rengî cudayî kete nava me. Ketim nav hezkirinek bêdawî, ji bo te li jiyanek xweş geriyam, dûrketinê me ji hev qetan dibe jî. Bêtir bûm evîndarê te. Gav bi gav bi min re ye nêrîna te ya dilşewat. Çavên te yên de axivin helandim ez bi awirên xwe. Wan birûyên te yên kevanî, bijankên te yên tîranî. Ez kirim evîndar û birîn xedar. Bêje evîndara min bêje, evîn çi ye, evîn kî ye, ji bo me hebe evînek, azadî û dawiya ji hevqetîna me ye. Nizanim çawa bînim ziman, hestên xwe ji bo te dibûyî heyva çardeşevî di tarîtiya jiyana min û dawiya temenê min de. Min tu kir stêrka evînê di asîmanê asoyên xwe de. Stêrka dilê min pêket agirê evîna te. Di zivistana dilê min de ez bûm evîndarek bona belekiyên çavên te. Li asîmana tu bûyî ronahî, tu bûyî stêrka dilê min, jana evînê bi min girt, di dawiya temenê min de, niha ji te dûrim di nava çar dîwaran de, ber bi te vetêm di nav hêviyên şikestî de. Belê guhdarên hêja mihinek helbestên Abdulhamîd Orbayî ji bo re parvekirim. Di vê bernameyê de jî min xwest ji we re çîrokekê bixwînim û hinek helbest bixwînim û hinekî jî balê bikişînim ser girîngî û taybetmendiya wan ku helbest jî îro di jiyana me de xwedîciyekî taybet e û xwedî nirxekî buhaye û bi her havê xwe bandorê li ser hest, fikir, reman û dilê mirova dike. û li gorî cureyên dinê wêjeyê di helbestê de ew hunera gotinê ew hest hîn bêtir derdikeve pêş elbet. Di helbestê de ziman, honandin, peyama ku tê xwestin em bidin, sazkirina hevokan, têgehên ku tê de çî digirin, bana hemû girîngin yanî bawayekî hevpar di nava hevsengiyekê de ancak helbesteke xweş derkeve ortê, cana tenê em bêjin rastiya rêziman têrê nake ya jî cana tenê mijar têrê nake. Ew qurgiya helbestê, ew zimanê helbestê, ahenga wê, herikbariya wê, honandina wê, sazkirina hevokên wê, ew derxistina pêşiya hunera gotinê, avana hemû di helbestê de têgehên girîng û taybet in ku di nava hevsengiyekê de dema ku mirov bikaribe bikarbîne wê demê helbestek xweş û qenc derdikeve holê. Belê guhdarên hêja sadim dawiya bernameya xwe pêvî dikim we sûdek û kêfek ji vê bernameyê girtibe. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.